روژا اینê nehê tîrmehê li bajarê Hesekê komxebata koçberên Serêkaniyê ji slogana em ê bimînin û vegerin hat li darxistin. Li komxebatê zêdetirî 205 kesayet nûnerên saziyên civakî, siyasî, nûnerên rêveberiya xweser û dezgehên ragihandinê amade bûn. Derbarê komxebatê de endamê Komîteya Amedekar Parêzer Ciwan Îso ji dengê Amerîka re got armanca vê komxebatê danasîna doz û xwestekên penaberên Serêkaniyê ji bo raya giştî û navneteweyî. Yek ji nav van muxrecata jî wê got ev bin pêkirin û ceraemê got têkirin raya giştî nas bike munezamatên hiqûqî munezamatên tewsîqî nas bikin got ev tiştên hatî kirin جینۆسایتێک تەطهیرێک عورقی ئەم کارم بێژن بە حەقی ملەتێن کورد پێکهاتیون دینژی ji bo jî wê kongrame li ser vî esasî be. Di komxebatê de mijarên weke azarên derbiderên Serêkaniyê, xwesteka derketina artêşa Tirk û çekdarên bi ser wê ve û şêweyên vegera bi ewle hatin nîqaşkirin. Her wiha lîderên rêveberiya xweser jî beşdarî axaftinê bûn û tekeskirin got doza koçberên Serêkaniyê û herêmên jêr kontrola Tirkiyeyê pirsgirêkeke navneteweyî ye lewra divê netewên yekbûyî bi berpirsiyariya xwe rabe. Parêzer Zekî Hacî got yek jê derbiderên Serêkaniyê diyar kir got sûcên ji aliyên artêşa Tirk û çekdarên bi ser wê li Serêkaniyê pêk tên tawanên şerin û divê ji aliyê navnetewî bênasîn. Serêkaniyê di Anadê ji berî çetetêkevê 400,000 Kurd hebûn. Anoka ji çel heta 5 kes tenê hene û navê wan jî mewcûdin. Ew jî zilamê ixtiyarin, pîrekeyê ixtiyarin li benda dixwazin bimirin li bajarê Serêkaniyê de. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Hesede General Mezlûm Ebdê bi riya axaftineke vîdeo beşdarî komxebat. Birêz Ebdê di axaftina xwe de got wekî Hêzên Sûriya Demokratîk û rêveberiya xweser em dê encamên komxebatê li gorî derfetên xwe bi cih bînin. Di encama komxebatê de 25 kes hatin destnîşankirin ji koçberên Serêkaniyê got dê li ser ofîsan werin belavkirin ji bo amedekirina doseyên sûcên artêşa Tirk û komên girêdayî wê li Serêkaniyê û dê radestî dadgehên Ewropî û navneteweyî werin kirin. Muanatê jinan taybet hindirê kampê de zêde dibe kewne êşê jinan zêde ne êşê zaroka zêde ne pêdiviyê ji bo jiyanê ji wan re tam nayê pêdiviyê nayê tewfîrkirin rixmê wê jî berdewamiya jinan û zaroka divê kampê de xwe birêxistin bike xwe tanzîm bike vegerin jiyana lê jiyan bikin ji bo ti jarî jiyan nê sekinandin ew jî dawiyê de mihwerê me de em ê bimînin û vegerin baqûna aîdûnê ew ê terkîzê ser rewşa me taybet wek Serêkaniyê çi beramê pêşva me demê pêje. Di encamnameya komxebatê de daxwaz ji netewên yekbûyî di nav de bang li aliyê rêxistinê navdewletî hatin kirin got tawan û kiryarên li dijî xelkên Serêkaniyê weke qirkirina etnîkî ya li dijî gelê Kurd û tawanên şer pîlankirî bênas kirin. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.